Îro 15 Adarê salvegera 11 ya şerê Sûriye ku tê de bi sedhezaran kes hatin kuştin û girtin, bêhtirî nîva xelkê Sûriyê penaber û derbider bûn û jêrxaneyên welêt hatin wêrankirin. Krîza bi krîzê bi serhildana aştiyane dest pê kir lê berê wê hate guhertin bo şerekî çekdarî ta roja îro ku hîn jî çareserî jê re ne diyar e. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Salih Mislim endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ji bajarê Qamişloyê bi rêya Skype bi me re ye. Dembaş Mamoste Salih piştî 11 salan ji kuştin, girtin, derbederkirin û talankirinê çareseriyeke çawa ji rewşa Sûriyê re pêwîst e li gor xwendina te? Belê silav û rêz ji bo we ji bo temaşevanên we. Serçawa. Ji riya ku krîzê dest pê kirî yanî ji riya ku gelê Sûriyê serhildayê ji bo azadiyê xwe û ji bo kerametê xwe û ji bo demokrasiyê û hetanî rojê îro tim bangeke xwe heye. Dibêjin işte em azadiyê dixwazin, em kerametê dixwazin û va jî anca em kanibin ê Sûriyê bi xwe yanî çareserê pirsgirêkê Sûriyê di dest kesên Sûriyê de bi xwe ye. Lê bê guman ew hêzê ku ji derve de destdirêjî kirî û ê ku di hundir de hevkarê xwe çêkirî û ê ku bi peran û hetanî gelek ji xortên Sûriyê ji ciwanên Sûriyê kirine çeteyê dibin li deran pê şer dikin ewna ji bo berjewendiyê xwe dikin. Berjewendiyê xwe hundirî Sûrî û li derveyî Sûrî. Ji ber wê wî naxwazin ku Sûrî çareseriyek lê bibe. Û gelê Sûrî jî negihîştê wê asteyê ku rabe dev ji her kesî berde bi xwe pirsgirêkê xwe çareserî bike. Bibûre, bibûre Mamoste Salah, tu dibêjî çareserî bi destê xelkê Sûrî ye, lê rastiya ser erdê gelek şareza jî wiha dibêjin ku Eger ev destên derveyî ku te behsa wan kirî ku çareseriyê ew pêşkêş nekin wê demê qet jî çareserî nabe. Bi serî de jî Amerîka û Rûsyayê. Yanî çawa dikare xelkê Sûriyê bê van hêzan çareseriyekê ji xwe re bibîne? İşte mixabin yanî em gihîştine wê asteyê. Yanî ku îro Rûs li vê derê ne, em zanin Rûs jî ji bo berjewendiyê xwe li vê derê ne, dixwaze bira berjewendiyê demkî bin yan jî ê mayînde bin. Hema ewna rejîmê diparêzin, naxwaze rejîm here ji bo ku rejîm di bin xizmetê berjewendiyê wan de ye. Û her wiha meseleyê Tirkiyê û meseleyê Muarada û meseleyê Amerîka jî heta yanî ew dengeyan e ku Rojhilatê Navîn erê na her kesek ji ber wî ewî difikire. Yanî naxwazin dev jê berdin, naxwazin ku Sûriyê bi awakî dîn de here yan bi alî dîn de here. Lê ku gişkî bi rastî bixwazin ku na Amerîka jî û Rûsya jî û hêzên dîn jî bixwazin Çareseriyek çêbibe wê çaxê wê bi Sûriyê re bibêjin, bi xwedê Sûriyê re bibêjin, kerem bikin li cem hev dirûnin wê çaxê çareseriyekê ji xwe re bibînin. Ê bo ewa nebe ê mexabin heta niha. Yanî û ê hana ku zêde asteng li ber derdikevin jî dewletê Tirkiyê bi xwe ye, faşîzmê Tirkiyê ye. Faşîzmê Tirkiyê ji ber ku ji destpêkê de planê xwe hebûn ji bo ku Sûriyê hinekî bi ser xwe ve berde, hinekî ji xwe re bi Bi dûva xwe ke yanî planê xwe li ser Sûriyê hebe. Ji riya pêşê de yanî ji riya ku biryara navnetewî ê di 54 hatiye standin heta niha de ê ku zêde astengiyê li ber çê dike û bêguman ê rikberê Sûriyê jî xwe kirine hemêzê Tirkiyê. Lê herhal mamoste yanî hiceta Tirkiyê ji vê derbarê de ew e yanî ji bo karê jî civaka navnetewî qanî bike ku ew şerê terorê li ser sînorê welatê xwe dike. Ev nerîna Tirkan e di vê derbarê de. Te behsa biryara 2254 kir. Ew li gor xwendina we wekû rêveberiya xweser, wekû partiya PYD çawa dikare were pêkanîn li ser erdê? Yanî em bibêjin desteyeke hikûmraniya veguhêz were dirustkirin û piştra hilbijartin çêbin û piştra Em dibêjin ev welat derbasî qonaxeke demokrasiyê be. Ev çiqas mumkîn e li ser erdê? Ha ji destpêkê de wextê ku Tirkî dibêje teror e nizam çi ye? Teror ewna bi xwe xwedî dikin. Yanî DAIŞ'ê ku şandî vê derê û heta niha çeteyan re pê ve girêdayî DAIŞ ê terorê tewre mezin in. Ew bi çavekî lê dinêre ku her kesî Kurd ji xwe re dijmin dibîne. Mesele di vir de ye. Yanî mesela Kurdek li vê derê ye. Kurd dozê heqê xwe dike, temam ew di çav Tirkan de terorîst e. Û nava ya dinê gişkî jî nas kirê. Yanî Amerîkan jî nas kirê, Rûsan jî nas kirê, gişkiyan nas kirê. Li rejîmê Sûriyê ew jî wek wan difikire, ew jî wek Tirkan difikire. Û di wa tiştê hana ku vê dawî de jî çêbûn ji xwe aşkere bûn. Ê ku em dibêjin, yanî meselê Tirkiyê û ew dev ji va tiştê wanî hecetan berde. Yanî wela ji te. Teror in ne teror in û sînorê min in nizam çi teror e ana tewre mezin dinê gişkî dî ku kî teroran dike. Yanî DAIŞ bû DAIŞ'ê jî têkilê wan û Tirkiyê û çetan û herêna wê gişkî li ber çavan e gişkî zelal bûye. Lê bes kes bi Tirkiyê nikane ji ber Tirkiye heta niha li Hespê xwe siwar bê, naxwaze ku kesî dîn lê guhdarî bike. Mesele di vir de ye û ê li vê dere rikberê Sûrî jî kirine hemêzê xwe. Baş e mamoste, biwire ez axaftinê te birim. Bira em derbarê biryara 22 54 de bimînin. Hûn nerîna we di vê derbarê vê biryarê de çi ye? Yanî çiqas pêkane ye ser erdê? Bele nava biryara wexta ku dema hate standin em li vê derê rêvebirî û hetanî wek partî PYD jî em ne pê re bûn yanî em tê de beşdar nebûn di biryarê de hema piştî ku biryar derket me got temam ê me jî şîroveke me jê re hebû gorê vê şîrovê em dibînin çareserî bi xwe re tîne ji bo Sûriyê lê hema ji bo çi nameşe. Yanî ji bo çi pêk ne? A tiştê ku dike pêk were divê mana xwe hêzeke jê meztir hebe wê biryare bimeşîne. Di du di du 54 Netewên Yekbûyî, hêzên Netewên Yekbûyî îhanê ku nemeşê ku nibe li hember bisekine tişt nebike. Yanî îradake navnetewî hebe madem mesele bûyê navnetewî ye, îradake navnetewî heye ew çareseriyana ku di du di du 54 de dî li ser her alî ferz bike. Ew jî nekirin yanî bêdil in. A ji ber wê hawî cidiyeta karê na tune û ji xwe bere jî dizanî bû şeş heft sal ne jî kesek tew behsê di du di du 54 li ser kawatê behs dikin. Ema wekî dîn hevdîtinê Cinêvê û pêşta bibin û ew bikin nekirin. Nemeşê yanî. Belê mamoste berî em herin bibêjin hinekî pirsekê derbarê çareseriyê yanî sînaryo çareseriyê ji we wekû nerîna we wekû PYD bipirsim. Ez nikarim xwe di vê ser vê pirsê re bi rastî bavêjim, ew jî bandora qeyrana krîza Ukraynayê li ser rewşa Sûriyê ji ber ku ew rakêşaneke di navbêna Rûsya û welatên Rojava de û bi taybetî Amerîka û Amerîka û Rûsya jî destê wan li Sûriyê dirêj e. Hûn wekû Rêveberiya Xweser wekû PYD vê qeyranê çawa dişopînin û yanî helwesta we li alîkî ye, li nîva wek bê rê ye, hûn çawa nêzîkî vê qeyranê dibin? Na ve krîzê Ukraynayê ku em yanî çavê ku em lê dinêrin aktorê hana ku li wê derê li ser Sûriyê gişkî li wê derê ne jî. Îca va aktorana ku li wê derê tişt ne bikin belkî yanî em em bi qasî ku kanin bêguman ê me me xwe bi kesî ve girê neda û heta na jî me xwe xwe bi kesî ve girê nedaye. Tiştê ku em em xwe bi rêxistin dikin, em xwe bi hêz bikin Û em nebine tu aliyê kesî ku kesekî destdirêjiyê ser me jî kir em karin li xwe biparêzin. Ev ji bo me ji pêşê de heta niha jî va tişta li ser me dimeşe ye. Ema bêguman ew aktorê hana ku li wê derê dikin bi awakî vê çawa be yanî em texmîn dikin vê bandorê xwe li herêmê gişkî hebe û vê belkî li me jî hebe ji ber va aktorê li wê derê ku hev di vekşo vekşo dikine şer dikine wana gişkî li ser Sûriyê jî hene. Yanî em tedbîrê xwe disînin ku qasî ku em kanibin em xwe ji vî şerî biparêzin, em nebine alî tê de, em hayê me ji me hebe, bandorê ku dike li ser me be em bibînin xwe jê dûr xin. Em bi vî hawî lê dinêrin. Lê hûn lê hûn bibûre bibûre mamoste Salah. Yani niha Amerîka dibêje şerê Rûsya li dijî Ukraynayê. Hûn li vî alî ne lê hûn wekû ku Rûs dibêjin operasyoneke leşkerî em dikin. Mebesta min di vê derbarê de li ser asta siyasî helwesta we bi alîkiyê de diçe? Na, helwestê xwe me heta na li ti alî dananê ye. Lê ji ber ku aktorê li vê dere ne bi rastî, yanî aktorê li vê dere ne, em bandorê wê dere li ser xwe ditirsin, hesabê me ew in gişkî. Belê, niha di derbarê çareseriyê ku min behsa wê kirî de, win wekû PYD çareseriyeke çawa ji Sûriyê re dibêjin? Wek ku em bibêjin welatekî federal Sûriyê beş em bêjin Kurd li alîkî, Erebê Sune li alîkî, Aliyê rejîmê Elewî û em bibêjin Şîa li alîkî din hûn yanî nerîna we çawa ye? Eger ev aliyane li hevdu kom bibin û tesewira we ji çareseriyeke çawa re pratîkî li ser erdê heye? Niha ji destpêkê de heta niha ême proje me hebûn. Yani ji bo herêmê me jî hebûn û ji bo tevayî Sûriyê jî hebûn. Ji bo Sûriyê jî me pêşkêş kirin em dîsa jî heta niha dibêjin ew rast e. Xweserê demokratîk ê yanî ê îdara zetî ê demokratî wek ku em dibêjin. Yanî Sûriyeke nenavendî wek bere yeke navendî wek bere ji merkezekê de bê meşandin tune ne. Gelê Sûriyê gihîştiye astekê her kes li kê dere be jî dixwaze beşdarî biryarê siyasî ana ku li Şamê tê standin bibe. Îja divê em li vê lê bigerin. Û va jî ne tiştekî gelekî zor û zehmet e. Êna me li herêmê xwe meşandê ye. Bi awakî demokratîk, gel gişkî bi hev re, biratê gelan in, civak bi hev re, meselê jinê ye, meselê tiştan e, va tişta gişkî dimeşe. Va ya kane mînak be ji tevayî Sûriyê re. Baş e, ew dikare mînak be mamoste Salih. Bes aliyên Sûrî çiqas hûn dikarin wan razî bikin? Gelek hewldanê we çêbûn bi bi opozisyonê re, bi rejîmê re, bi Kurdan bi xwe bi xwe re, navbêna we Kurdan bi xwe bi xwe de. Hûn çawa dixwazin vê tecrîba xwe bi wan qanehkirin bidin eger tu bi kurtî bersivan bidî? İşte niha berî gişkî dibe em vê zanibin. Yanî ji me bîtir kesî tu projeya xwe tune ne. Ê rejîm dixwaze vegere bak bere bibe. Ê dîna ku hêzin ê hana çekdar in ê nizam çi ne li Idlibê ne ewna xîlafê îslamiyê dixwazin. Ê gelî Sûrî nedixwaze vegere vê nedixwaze vegere vê. Projeya hana ku em dibêjin jê re Guhertinê zihniyetê gerek e. Niha ê hana ku di bin vê herêmê de, di vê sîstemê de jiyan dikin, ev gişkî zanin cudabûnê xwe çi ye. Yanî dixwazin e. Îca meselê dîn hetanî ku bawer bibe, heta ku tu kanibî mêjî wî biguherî, pê qebûl bikî, Belê xala te zelal bû mamoste. Xebatê jê re gerek e. Belê. Salih Mislim, endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokrat PDH ji bajarê Qamişlo bi me re bûyî gelek spas.